Bînerên me, em niha li nexweşxaneya Texassusî ya bajarê Qamişlo ne. Em bi cil û bergê Kurdî ne ji ber ku îro êvara Newrozê ye. Her kes jî li vê derê bi cil û bergê Kurdî ye. Lê belê ji ber kesên xêrnexwaz, kesên xirabker, kesên ku dixwazin fitneyê çêkin, tevliheviyê çêkin, guleyên bêserûber li bajarê Qamişlo bi awayekî gelek dijwar hate berdan ku bû encama ku du kes jiyana xwe ji dest bidin, her wekî sê kes jî birîndar in. Niha ez hatime cem malbatek ji wan birîndaran ku derketibûn kêfxweşiya Newrozê bikin, şahî li devê deriyê xwe çêkiribûn li taxa Enteriyê ya bajarê Qamişlo bi cil û bergên xwe yên Kurdî bûn. Lê niha li hatine nexweşxaneyê li ber serê birê xwe nî ku fîşek di serê xwe de xwariye ji ber fîşekên bêserûberî ev kesên xirabkerî ku li bajarê Qamişlo guleyan berdidin. Li aliyekî din hêzên ewlekariya hundirîn her çendî ku hinek tedbîr girtine lê lê belê kêmaniyên wê di vî alî de hene ku heta niha hesabxwestin ji van kesan nehatiye girtin her çendî ku ev em bêjin awayê Girtin an jî berdana guleyên bêserûber ev ne cara yekemîn e ku li bajarê Qamişlo taybetî têne berdan, lê belê beriya niha bi dehan kesên dîtir ji ber van guleyên bêserûber jiyana xwe ji dest dane. Ez niha hatime li cem malbata yek ji wan birîndaran, ev birayê wî ye. Bila silametî bê înşallah. Saxî be, spas. Birayê we rewşa wî çi ye? Xwedê elhemdulillah niha ji emeliyatê derket û fîşek ji serî derxistin. Ew fîşek seyare derbas kiribû. Û hatibû li ser yî ketibû. Ew di seyarê de bûn? Em di seyarê de bûn. Em malbat kamil em di seyarê de bûn. Yanî ez û çar zarok û pîrek û ew wî seyare tajond. Demê fîşek hat seyare qul kiriye ketiye serê yî de. Piştî ku me sûret nerî yanî li ser milîmekê eger wir de çûba hatiba kuştin. Fa em ta taban em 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 hatine seredan Rojava, em hatine Newrozê. Ji Ewropayê hatine Na ez ji Kurdistanê hatime. Ez ji Kurdistanê hatime û birayê min dî ji Ewropa hatiye. Yanî em tefiqî bûne em werin li vê dê em Newrozê bikin, em cejnê bikin. Lê lilesef em hatine mişteşfê. Yanî heger piçkî dî fîşek li vir ba divê îro me konê ezayê li Enteriyê danîba. Yanî ev ne hala ewle ne ya dua bi cîranê me re, bi zarokê xalê me, bi zarokê xaltîkê me re. Yanî ez çûme zêdeyî 20 welatê dinyayê wek vê felatana em nîm nedîtiye nîhaîyen. Yanî min nedîtiye kes li vir dê. Birêz Sozer ev birayê te ji Ewropa hatiye ew jî? Na ew li vir e. Ew tenê li vir maye. Lê bi Xwedê heger wed ewlo ma divê ew jî bazdê. Hon hon ji ev kesên xirabkerî ku Niha van guleyan berdin heta vê kêliyê jî ku dengê guleya tê bihîstin û di êvara Newrozê de, di êvara em bêjin cejn û şadiyê, her kes kêfxweş e, zarokê te jî li vir in bi cilê kurdîn û kêfxweşiyê dikin. Li aliyekî din ji bo hêzên ewlekariya hundirîn diha bêtir tedbîrên xwe bigire hûn çi ji ware dibêjin? Xwedê em ji war dibêjin heger ev felatana sîlah di destê va ciyana de bimênê, destê va zaroka de bimênê wê musîbe çêbin û ew kesê va fîşeka diberdin şirîkê dijmin in bi kuştina xelkê. Ji ber çi dijmin te bikuje çi ev te bikuje. Min got jî min got heger birayê min li senger Fîşek lê ketiba kêfa min hatiba. Birayê min ço berevaniyê di ber axa xwe de dike, di ber Kurdistana Rojava de dike. Bes heger fîşek bi arzanî li birayê min keve, yanî yanî musîbe ya. Wê çawa birayê min bi destê fîşekek tayî ji were kuştin. Reheka. Malbatek sax va em kamil nal vêdê na, hemû pîrekê me digirîn, zilamê me digirîn. Em newêrin ji bavê xwe re bêjin bavê me celta pê re ye heta vê lehzê me jê negotiya. Em bi hêvî ne, yanî ev mişkile were safîkirin. Îro birayê min e, siba birayê te ye, siba birayê te ye, siba birayê ê dî ye, siba birayê ê dî ye. Ev li ber deriyê me hemûka ye. Fe elhemdullah tiştek jê nehat. Dîsa em dibêjin em hatibûn kêf û şahiyê lê em di mişteşfêr derketina. Me zarokê xwe anîne da rojava bibînin. Bes lil esef yanî niha tiştê dîtin ez bawer im yanî. Silametî be înşallah û hêvî dikim dengê we bigihêje cihê pêwendîdar bi taybetî jî hêzên ewlekariya hundirîn ku Li Qamişlo û Hesekê taybet ku guleyên bêserûber niha di van keliyan de têne barandin ku di zûtirîn dem de li ser vê meseleya guleberdanên bêserûber taybetî jî ku di destê ciwanan de ne. Ciwanên ku kî ne çi ne kes nezane ku ev çek an jî ev sîleh ji destê van ciwanan were girtin û hesab Ji van sûcdarên ku îro bûn em bêjin dilêşiya hinek malbatan di êvara Newroza Neteweyî de werin muhasebekirin.